Rîberek ya devera aliya Çelek. Bi rastî te cihê gotinê nehişt û ez hinekî zêde bikim ser gotina te. Bira xwestka em Kurd tev yek dest ban. Min li wir jî got û îro tê xwestin dijminê me destê xwe bike destê hev de. Ne ser ti tiştî, ne ser ti aliyên, ne ti ser halatên aborî ne li ser halatên heta siyaset li neqaba wa de nîne illa li ser mesela kurdî îtîfaqê dikin û her çar dijminê me jî ew ê dikin. Lê em wekû kurd jî va mixabin em kevin ji wa pîlana de em alîkariyê wê xirabeyê ne. Em wê xirabiyê pê tînin. Lazim e em îro tanişta hev de ban. Me bi hev re kar û xebat bikira, me karê em miletê xwe û xaka xwe biparêzin. Lê mixabin xwayê ev hale yê berdewam be heta ku em negihine çareserîkî ji mesela xwe re em bigihine û em bi hêvî ne ku carek dî jî ew danûstandinên kurdî kurdî bi rê bikevin, em bikarin miletê xwe parêzin, em bikarin tev vê xakê parêzin û em bigihine armancê xwe û miletê xwe jî ser bêxin û bigihine dawiya vê meseleyê û ev girtina siyasî nemînê, ev girtina kurdî nemînê. Em tev dîsanê xwîna me yek e, ewê me yek e, em birayê hev in. Lê te min bêne vê halek siyasî heye, halek cuda heye. Divê em bikarin hilûla çareseriya ji wan meseleyê re peyda bikin. Carek dijî bi xêr û selamet hatin.